Silav û rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextarên dê xelekê kaniya bernamê gund û jiyan da geşîne hevdû ve. Evroke em li devera Doskiya ne li gundê Kemeka. Bi vîya çendê ku di Evroka xwe da bişên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî bikin di nava gundê Kemeka de. Belê bîneran dê berdewamiya bernamê gund û jiyan di nava gundê Kemeka lê devera Doskiyan. Hecî Hemîd ê ji kesatiyên gundê Kemeka. Bi me bas li jîn û jiyana gundê Kemeka diketin û bas li karwaniyên li gundê Kemeka diket. 133 mal bûn Kemeka. 133 mal. Wextê ewlad xirab kirî zêbariya sotî. Erol. Ma ma me ku du ditîne. Ma me ku du ditîne. Babo em ji heyl bûn. Erê bi Xwedê 13 sala min muameleta paziya kirî. Erê bi Xwedê 7 sala min muameleta gelaleya kirî. Bi Xwedê Şûrê ve bû hêve min de savita felehiyê heta elan awlote. Korwaniyet berî gelek xoş bûn. Me behsî korwaniya bike. Da çine gelale da bi xwe barekê pirrikaynî dayîne dev Hecî Erebî. Belê çima yîne newsin Hecî Erebî. Rizoye. Dayîne wêrê car sîh dînar dane me, car 40, car 20. Barê me. Erê wala piştî hingê me bo yekî bir. Yani gotê sê panc fala bû. Dihokê bû. Ya ma min a perrokat kir. Wala me bo wî nan. Piştî hingê hema me dest avite felehiyê. Wallahî de te bicim sîh tixar, 20 tixar. 10 tixar salê bû min hatin. Erê wala ê vê got yer ana şi me dukanê. Ana şi me dukanê. Ê elçiş kî elçiş elçişa fala guhera min sed kavira bîne sed kavira bes kit bes kit edikeme ribête. Biçûk bila. Xuda ez û Abdullah Hacı Muhammedî çoy û ezo em çoy. Hem geriyan geriyan em kitab geriyan. Paş İtalya de ma yekî got mala we. Yani em çevên mala wî bûn. Got mala we hinde ber xwe giran ke we çend kirine me got wala me 75 dikirin. Got were dê sibê çine warê. Bixwe dilê xwe bijîre were çin. Heta em çûne wanê wext xilas. Meydan balava bû. Xwedê 12 min kirîn. 12 min kirîn cot sê dînara. Cotê kovirê şişeka. Wija şişekên me. Min kirî sê dînara. Û Xwedê mînan mînan bû evî birine birine xurkê. Min birine xurkê Aca em rezîl bûn, em birsî bûn. Mala Mehdî rehmet bit. Mala Mehdî Hesenî Zarkî li ew ê bû xurkî bû. El xurkî bû. Ho gul dengê me bû. Got werin ew dengê hemû herin bînin. Derin bînin. Wala em çûne mala wan. Vija hinda xizm jî me hebûn wêrê. Em ne em çûne mala xizma. Wala Mehdî zalama kere dî me re em ji mala xizma rakirîn. Got ne mala me. Xalanê da te bêjim. Hende hende mirov nebûn hîngê. Ma şî vene. Hema malê zalama kilê bû. Ma ka ka mirov hîngê. Nebûn nebûn kêm bûn kêm. Vê gavê dere kolan ez tijî ne. Erê wala nebûn xalo. Na wala. Heke wala felah bû. Herê herî Xwedê mêwîş min ê bîne tapkêl Sûriyê. Mêwîş min ê bîne tapkêl Sûriyê. Min ê dayna germî înayna xwe bêrî. Eve eve cihê Êzidiya bû. Ev dire. Wextê Êzidiya bû, miletê Êzidiya bû hosa ma bê bo çi bên pîromera. Pîrê wan xer pîromera bûn. Piştî hingê Êzidiya dilê xwe da tişteka bisermana Êzidiya. Bi kelê kela me manê niye em bîne kelê. Dilê xwe dayê gotî tu dide me got walahi ma hîn Êzidî û em biserman in çay dayne me got dê de me. Got babo hîn Êzidî ne em felay e çe em biserman în. Got xwedî de me. Dê. Wala nevêrandî nevêrand got dê de me we. Bisermanî got dê de me we. Bes şert ez de me we. Hîn karê xwe bikin em jî karê xwe bikin. Got dibî. Wala ez de karê xwe kir got çi zelamê kit vê tu bîne dawatê. Çi zelamê bi nav yê zidya îna wê dawatê. Nehde zelamek dane vî rexî, nehde dane vî rexî û gotê hema çi ev serket latê de pavên, çi ev serket latê de pavêjin. Roja ev gotina gotoy. Wala bira Kuştin, hemî kuştin. Zelamê têzica xir kuştin. Ev doskî, doskî, doskî coriya tewara wan hatin. Ya van doskiya, tewara wan doskiya hatin, wextê hatîn birin, bêjin, gotina dokê borandin. Wê gavê, wê gavê em bêjinê doskî corî, ev dest doskî cêrî ne. Em wer bêjinê. Dawat berê heft roja heft şeva dawat bû. Heft roj û heft şeva dawat bû. Roja dawat dawat kir. Rezewan ponê sed û tiştek mal bûn. Ez berê xwe ne tebûn. Erê Xwedê gelek xweş bûn dawatên me yê berê gelek gelek xweş bûn. Ew heko wextê destdara ez biçîko zolamek û du jinik an du zolam jinkek da şeva roj bû da miqamat berra bijin heta heta roj heta roj mala xwedalê savarî em pabinê me bi wan têra dê em mala wan tirîsî ya ça nebû hema mêwî ji bo An hijîr bûn, hema mêj û hijîr bû metîna me dixwarin. Wala hindeka girar tilê na dixwar. Wextekî medreseka axê ev biçike dizanin. Me kemekiya şîkî wergirt, êkê êkê sora bûn, du sora bûn. Wêrê melimêt me. Du bû, wala nizayê wan du bûn. Ev ê dî niza. Êkê dihokî bû. Du sê kes bûn. Serê gundî bû. Hema vêca heko heko baran hatin dolapa çip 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 ta dexwarê. Vêga bê heya te mala te. Wallahi aha befil wêra min hat. Ere wallah ew xwedê dast pê de rabîn. Dast pê de rabîn. 40 rojê 40 rojê çiley lazim e. Her malekê qazareka nîskê lê neba. 40 rojê çiley. Da ravê teyr nîsko û dorko avê dixwe xûn. Pa nanê me bê serober bû. Û da çine karê. Taziyet bere. Vê gavê yek de memanê miret, mala, mala û di sê sofyek de cihê kevin de çin, du, sê, çar, pênc jinkê pîr de ew jî çin, hema ew e tozê me. Her di nava gundê Kemeka da bîneran ku Mam Temer ê ji cotyarên gundê Kemeka bi me bas li bîstanên gundê Kemaka diketin bi hev re bîneriyê bikin. Xwedê rezit berê me li vêrê aviya me ya kêm e rast. Me av nîne bo bîstane qe yo hel erdekê dîr me ya hey. Bero mû wê vî gundê kî vedibe mam ev tiştê di nava vî bîstanî de kî vedibe? Xwedê em beyne gumrik heke hebit heke hebit. Eger hebitin. Bele heke hebit em beyne gumrika. Beyne gumrikê ev jî niksê me. Bele. Bele. Wekî dîtir hin kî vî tiştî xirê dibetin yanî bêjin vî rezî xirê kî arî hewe çinî tinan vî bîstanî. Xwedê hema em xwe ne. Em xwe ne. Bele. Em her yê xwe çine to heke camêrekê hebit bet firoşit em ew eyalê xwe dê çinin û. Bele dikene pîke ma dibe. Mam li berê çawa bû dema ku bijin we bîstane dikirin we ev berheme kî ve dibir, we digihande kî ve? Xwedê berê ev berheme me hende nedikir. Ema dih yê dih me gelek dikir bes yê avî me nedikir. Berê me nok dikir nonîz bûn mesela gijnî wextekî fêqî tirî me dibire mîsil. Berê we zemanê berê me dibire mîsil. Vê gavê dibene dihokê hema hem yê hişk bit û yê ter bit dibene dihokê. We çawa dibire mîsil? Kî bû harîkariya hewa dikir? We dibire kî rê heta we digihande mîsil? Xwedê berê me bi loriya dibir. Belê. Belê bi loriya pismamekê me li vêrê bû. Hinde lorî tînan. Ew xelkê Gor Celîlê bûn. Bû me lorî şwêrê tîna me û ev sindoqe jî nebûn. Belê. Ev sindoqê mezin bûn yê pênc şeş badman çûnê. Belê. Belê. Û we pêş ve çi tîna dema ku ev tişte we dibire mîsil? Belê. Bijin dema ku ev tişte bere heme dibire mîsil we pêş ve bi xwe çi tîna? Xwedê dît mal ser jiyana xwe danî. Heke pê çi ba parê xwe tîna. Heke pê çê neba da bi xwe li wê de te mesela genim û tişt û în te be. Belê. Mam me behsî kevim ke dema ku bijin kevim pêk ve tatin we dirîna nûka dikir, we dirîna gelimî dikir ya kunciya dikir ya birincî dikir. Me behsê berê bike dema ku kevim pêk ve tatîn we zebare dikir an bijin we kolan dikir an we pêk ve hemiya pêk ve destekî yanî bijin we harîkariyayê ku du dikir. Xwedê pismam zibara bîra min nayêt. Belê. Bes berê meselen Xwedê neket ba bê yekî emrê Xwedê kir ba î bi ende eyalê hîr heba me harîkariya wî dikir. Meselen me rezê wî bot kola me şol û sere berê wî dikir. Belê. Û tirî jê berê meselen dî pê çibîna xwe danî ba bi xwe pala girt bane da bi xwe pala girt. Pê çêne ba da eyalê xwe be bila tîr jî bane. Belê bîneran her di nava gundê Kemeka de yek jê bêjin mêşevanan di nava gundê Kemeka de Mam Misleh bas li xwedankirina mêşê diket. Ya mêşê jî em xwedan dikin û fetra mesela heyva çardem şekirê dideynê. Heta bite wextê hingivînî şilxa den, piştî şilxedanê meselen em jê qet ediyên bo hingivînekê dirist ku çêketin neyê şekirê bitin hingivînekê dirist bitin. Heta te wextê birînê dibije 15 heşt wisa em birîn mêşê xwe û carek wadî em dest pê dikin meselen çavê xwe deynê bo xwedankirinê. Û wextê mêşa jî em meselen veguhîzine erdekî lazim e bi şev bit. Roj nayê te veguhestin bo çi erda? Îro bi şevê em vediguhêzîn. Û vê gavê sinatekê dî ji me kirî berî niketa çin xelkekê me li aqarî keve dara sakene beremêşa kunê dara ka mêş kevnê an nakevnê. Vê gavê ev sinate me ders em sindoqa dibin dayîne ser dara mêş tê kevte wê sindoqê bi sanayîtir e şîna biçim darekê bigerim wê darê birîndar kem ku ev şilxeya min e behsa xeberî. Çunke te nîşanek lê kir kesê dî nayê wê mêşê bixebitit. Îlla tu bî. Bes wê gavê şîna vî sinatî me sindoqê tînayn em sindoqa ser dara wezek kir mêş keftê. Gel bi sanayî tir ema bi şev dê çi derê sindoqê girî mêşa xwe nema. Hevya pênc şirxa de dest pê ketin. Îhtîmal heta fetreke çita bîstî pênc wisa şirxa didetin. Ji wê rê ve dî karê hingivînî diketin. Şirxa nayne dayî bizî. Xwedê newzadiyê tey. Ev mêşvanekê dirist e û gelekê tey jî û bi diristî şolê mêşa dikez jî ew. Wê gavê ya me îhtîmala me xwedankirneka Na ew ewî diye gelek. Bo xwe xwe dan mesela bes ewî hey mesela bo firotinê heta hingivînî jê bifiroştin ewî mêşê te ye ew mêşvanekê dirist e. Nisbet min bi xwe me em nazanîne kesî çi ku me çi mêşin nîne bes gavê Newzad Camêrî mişterî hey mesela bo kirînê îhtîmala jê taleb dikin. Hingivînî jê taleb dikin mesela mêşa bifiroşit ew yê teyn. Pazdeh heşt da wisa te mêş tê te birîn. Xwedê her sindoqê ser mêşe mêşe mesela ya hey deh hîtaran dikene tê de ya hey dê boş dikene du tebeq. Ya hey ya zeîf e mesela ser çar îtara pênc îtara ne. Ema wisa ne. Ev jî berî şilxê em berhev tên îtara şit diwan. Çi wextê berî şilxê berev boşbînê ve çitin em mecbûrî berheviyê wan bikeyn. Wek cik mesela em dica elefî em deyne elefekê hatî em deynê dikene nav de bû. Şekirê mesela wextê şilxwe de xwest em deynê şekirê. Piştî em birîn jî piştî pazdeh heşt ku mêşê xwe em birîn em cagî şekirê deynê ji ber quwetê. Çiko çi xwarin nav de namîn pa em birîn em şekirê deynê ve dubare. Dîm çi nema nav de xwe dê mirin. Çiko xwarin nav de namînitin. Wê gavê jî gela zarar mêşê dike. Mesela gavê sakê dewrûberê digundê xil bijîn bîstanin, çemin û rezin dê reşînin. Ev mêşe qesta vê kulîlkê ketin. Ya ji dermankî re ji herkî re pê dimirit. Ev jî tesîreke mezin e. Mesela xwast xwe gavê kul kulî meselen zarareke mezin gehînte mêşê. Ştî zirkêtiyê stengê zarareke mezin gehînte mêşê wê gavê. Ev reşana derman û ew ê diya zerara bo mêşê xelkî. Gelek. Wek hikmet jî mesela îhtîmal çarîkarî nînin ku bergiriyek lê bête kirin mesela van mêşa zerar vê nekevitin. An dabeşkirina sindoq an îtara fişe zîbzî nînin. Ez xwe zivistanê beme du Maltayê. Beme dûkê li Maltayê heta bite wextê şirxacek zivir neve. Gelek ji hema têlina cih da. Gelek heye xwast mesela bo hin fetra hingî vînî mesela ji vêrê dê bene hedî, dî bene cekê tazîtir gêrînin. Ev ê berf kir mesela tî notbend mêşa digêrînin. Nexêr mêşê diçe xwe nebirin çi ez sindoqa dame ser dara. Hema çiya ketê ez wê mêşê tînime mal. Ez naşim mêşa mesela darê bigerim ku darekê bibînim biçim bibirim ne. Ya min sindoq e gel min sindoq bira xwe jî mêş ketê ez rojane jî çim saetiye mê. Hema gel ketê mexreb çim derokê girim mêşa xwe mal. Gel ca mesela dibînî xelkekê me çi li mêşê gerit. Mêşa qurma dare gel ew dar ya kevnar e yanî dîkoreke bo gundî, bo aqarê gundî. Xelkek dirin bo wê wê mêşê wê darê birin. Şîna tu wê mêşê birî wê darê, eger tu sindoqa bi xwe wez'ê dane ser dara, çêtir e. Tesîr darê jî nakevit, ew dar jî nate birîn û mêşa xwe jî bi sanayî niya mal. Gelek xweştir e tu darê birî, bîne pê ve. Sindoq bi sanayî tê te mal. Xwedê çavdan pê divêt mêşê. Mêşê hemî wext xwe mezin çavdan pê wextê hey wextê şilxê ye, wextê hingî vînî ye, behsê xeberî. Wê gavê fetreke mesela kul kuliyê peyda bûy, lazim e tu li ber rawestî, an wextê stênga, wextê zirkêtka geleka bi zehmet e. Mêş jî biçikê sava ye. Xwe çawa biçikê sava bi rê ve dibey, mêş enya wisa ne. Yê tey biraderan pê tayîn tayîn difiroşin mesela mêş bi wereqekê bi 150 hezara, bi 100 hezara mêş tê de firotin. Belê bîneran her di nava gundê Kemeka de lê devera Dostiya li binara Çiyayê Kemeka û Herîsan Çiyayê Dêra Gijnî. Gund sinorê vî gundî pêkhatiye ji gundê Memanê û Dêrîşkê û Herîsan Dêra Gijnîk û Bêsirkê û Alakîna. Mam Îsmet êk ji kesatiyên gundê Kemeka bû. Me bas li coxrafiya bijîn gundê Kemeka biketin ka ev gunde navê ji kî ve hatiye, çend mal di nava vî gundî de ne? Ewlî bi xêr hatin ser çava bo def me qenatê Badînan. Gundê me teqrîben 45 malekê lê hey. Em lê dijîn û sinorê me gel rojhelatê me Memanê ye. Gel Dêra Gijnik e. Gel Bêşînkê ye. Pişta çiyayê me jî pişt wêrê Sindûrê û Çebakozê û Qarqarava ye. Belê û Kerbilê jî kevte bi rexme ve. Ev e dewrûberê me. Rojavayê gundê Kemeka Bêşînkê ye. Bêşînkê ye. Belê. Û rojhelatê wê jî Memanê ye. Memanê ye. Belê. We di nava gundî de bijîn çawa pêkve jiyan her digel dewrûbera ku ev gundê dewrûber jî xir doskî ne. Doskî ne belê doskî ne. Belê. Doskî ne. Aqarê gundê Kemeka li kî ve dest pê diket û li kî ve bi dimarî têtin? Li çiyayê dest pê diket û tête li vî rîbarê Sadiyê xilas dibit. Belê. Belê. Rîbarê Sadiyê û li vî rexê rojavayê jî digel aqarê Bêşînkê. Belê. Rojhelatê jî digel Memanê. Belê. Tê bo Girseyîsê ya bircekê li serî. Belê. Sinorê me digel wan e. Kak Îsmet navê Kemeka ji kî ve hatiye? Xwedê li dîv pê zanînê di me dibêjin ber navê me kehê hatî. Belê. Çimkî malê di malan in dibêjin qedîmiyê hatîne virê ji mêje bi ser wextê hişta bisilmanetî ye ku hatin ey hatîne virê û ev navê gundî bi xwe dana li ber navê me kehê. Kemeka ye dibin kemekeh yanî li ber navê wê hatî teqrîben. Ji tî wê dibêjin. Belê. Hej destpêka avakirina gundê Kemeka û heta niha çend muxtar lê bedil bîne, çend hatîne, çend çûne, çend mala qesta bajêra kiriye, çend nî hatine di gundî de? Xwedî gelek gelek muxtarî di rabûn bes ba bîrê min sê muxtar. Belê. Sê muxtarî di rabûn du çûn êkê mayîn ke hazir e. Belê. Kak Îsmet bo me behsî şeverokê di gundê Kemeka bike ku bijin cihekî destnîşankirî hebû di nava Kemeka de. Gundê Kemeka de ku cihekê destnîşankirî bû ku gotî xelkê gundî di şevanên xwe de gotî tên li vêre kom bin, hin çi dibêjin, hin çi behsekê dikin li wêrê. Xwedê her tiştekî me hevdem çîne dikanek me ya heyl gundî. Hema çi ji me şîva xwe xwar diçîne derê dikanê li wêre rînne xwarê. Tiştî berê nemaye biçine mala bi rînne xwarê. Hema nike hema çi re biçine derê dikanê. Şev bit roj bit hema em li wêre kom dibîn. Belê. Xizmaniya hewa li dewrûbera heye? Belê, belê. Belê. Belê li gel hemî gundaya heye. Belê. Wekî tir hege arîşek nava vî gundî de hebî ting hink bara bitir hinkê pê agehdar dikin. Gundî harîkar in yan jî harîkar nînin dema ku feqîrek nava gundî de bîtin hink wek we encûmen tarîkar in tarîkar nînin? Belê tarîkar in. Bo her tiştekê bit tarîkarî. Wekî tir taziya şehyanan ça harîkariyê dikin? Ewa jî em gelek harîkariyayê ku didikeyn. Çîn tazî tê gotin rawestîn û harîkariyê ku didikeyn û bo şehyana jî her wisa. Belê. Milkê vî gundî dikevite nav milkê kîş gundê dîtir de yê Dûskiya. Ji bilî ku em bêjin rojhelatê wê û rojavayê wê milkê wan li kî ve bi dimayî têtin, kî ve dest pê diketin. Ji bilî ku li çiyayê jî em dest pê bikeyn. Yanî her nava gundî bi xwe bi xwe de senterê gundî. Ma destpêkirin vî çepankê bilind muqabilî Dêra Gijinik dest pê diketin û tê vî rîbarî heta çite hudûdê Kerbilê wisa çite Bêşînkê wisa dizivrit çite çiyayê wisa çite Memanê gelek ew xwarê Kemekoyê berfireh e. Belê. Nava bijin gundê Kemeka de çend muxber hene? Muxberê di vî gundî xir êk in yan jî Her gundekî bêjin muxbera xwe taybet heye. Ne ev hema êk êk muxber e. Yê kevnê tenê di berê bes. Nabene wî kes veşêrî tu bêje ku çi zamanî ne. Bes dî haliyên êk e. Belê bîneran her di nava gundê Kemeka de li devera Doskiya li binara Çiyayê Kemeka û herîsa Çiyayê Bêsifkê. Ku li rojhelatê vî gundî gundê Memanê ye. Herîsa rojavayê wî jî gundê Bêşînkê ye. Bi hev re guhdariya muxtarê gundê bikin bizanîn ka muxtarê gundî di me çawa bas li dîroka gundê Kemeka ketin. Xêr be ser çawa xêr silamat. Belê. Muxtar bo me behsê bijîn dîroka gundê Kemeka bike ka ev gunde li kengî hatiye û herîsan avakirina wê kengî dest pê kiriye. Dîf wa pê zanê di me û wa jê derê di me me hên û Seyda Ehmed bi dax vekolîneka kirî ser mêjoya gundî. Navbera 1500 û 1600 xelkê hatî li gundê Kemeka jiyay. Serdemê Mîrê Amêdiyê eger ez ê xelen nebim Mîr Hisênî û ewilî tatîn jî dibêjine malê te mala yê danayne wêne piştîngî gund hêdî hêdî xelkê qestkêrî heta ev rûke maşallah ya bûye nêzîkî hizar xêzana bes pa bara pitir jî ew nî li Dihokê. Muxtar destpêka vî gundî û heta niha çend muxtar bedil bîne tu yê çendî ku tu hatiye vêre? Û tu sala çendê jî bûye muxtarê vî gundî? Yê li bîra min ev e ez yê sêyem e û berê hingê jî navê wan yê li bîra min min e digote Hesene Malayî hebû, digote Smaîl Kemekî, piştî wî Reşîd Nûrî hatî, piştî hingê bavê min yê hatî û dîv de ez yê hatîm. Ev ê çûne ber rehma Xwedê nike jî ez. Bara pitir muxtar bijîn derametê gundê Kemekan bijîn yê Dûskiya bara pitir bergomê wan a ji ser çi ye? Bara pitir Xwedê vê gavkê hema hema çi nema ez çi mij me te. Berê ye zîraet bû, dexl û dan bû, nîsk bû, nok bû, tirî bû ev tişt sabûn. Vê gavkê ev teqrîben beref nemane çunku çi pê ve neayêtin. Ema yên ke jî bara pitir xelkê gundî pişmerge hin û Fermanber in û ema wî karê wan nebe. Belê. Muxtar pêkvejiyan nava gundê Kemeka de û her siha gundê dewrûber çawa ye bijîn hin çawa vê dikin nava gundî de gundî çawa vê dikin heger bijîn gundiyekê heweyê feqîr bîtin yan jî bijîn ê kêmderamet bit hin çawa harîkar in digel de hin çawa piştevaniya wî dikin. Nisbeta pêkvejiyanê ku dibêjin bo me şanazî ye ku îhtîmala pitir ji vê gavkê 15 binemala di gundê Kemeka de hene îhtîmala Jî her yek ji rexekî hatî belê wê wekî hemî wekî bira û wekî pismam û wekî kes û kar û xizmetê kin û yanî wekî xêzanekê ne em bê çi arîşe me nînin. Ya divê jî digel gundê dewrûberê dixwe jî elhemdulillah me çi arîşe û çi mişkile jî nînin û hidûdên me jî divekirîne me çi car jî arîşe nebîne. Belê. Muxtar bi riyê geşt û guzarî ve bêjin cihê di guzarî li gundê Kemeka hene? Bar bike nînin. Nînin. Nînin na wala. Çunke kemeka bi xwe ya dê me. Ev e çend saleke piştî ev bîrê tewazî derketî ne hebûn. Heke wekî dî çi cihê di gozarî di kemeka de. Ev demê bû te bûya tu bûya muxtar bêjin bû te çawa bûye xelkî çawa serederî digel te kiriye di nava gundê kemeka de çawa pêşwazî li te kir tu çawa xwe li gila û gazindê te dike xwedan tu çawa bêjin eger yekî arîşek hebîtin tu arîşa wî gehîniye cihê bilindtir. Ekîd heke xelk Gundiya neba û viyana wan neba, bi hezkirina wan neba min neşûla muxtarî û neçiya muxtariyê bikim. Ev jî ew bi rexbeta wan û viyana wan û ewa min pê çêbû ya min pê çi bijî hindî biçim dê xizmeta wan nakim. Çunku muxtarî li dev min xizmet e ne çi tiştê dike. Heke ez neçim xizmeta bikim mana çi xweşî tu yê muxtariyê û tu yê wî dê danî. Hink wek ku bijîn kesatî gundî kemeka we çi gilaw gazinde hene bi we çi bihête kirin baştir e? Walla hema gilaw gazinde me ji wekî her gundê dewro berê me wekî her kesekî me jî pêdiviya reîsî wekî rêka me geleka bê serober e. Şebeka ava gundiya bê serober e gelek. Medresa me careka dî bête nijên kirin ve. Salet hefteya da nexweşxane li kemeka hebû vê gavkî ew nemaya me heskin careka dî ev zivirite ve. Yani ev kêmasiyet samayê tên. Kak Îsmet te çi bîr hatin hene di nava gundê Kemeka de, te çi bîr hatin hene digel muxtariyên, ça jê dirazînek wek xelkê gundî? Xwedê gelekî baş e, em hevalê te êk bûn ji biçîkatî were. Me gelek heval niyot gelek bû ya xweş û ya bê mişkile bûne pêk veş qedîm were. Êca tu muxtar me behsê hevalîna xwe bikin dikevin de dema ku hûn zarok we ça hevalîna xwe bi rê ve dibir we çi dikir di nava gundî de çi bîr hatin têne bîra we her duka muxtar. Ew şû master. Yanî tu jî mazirê ku bit bitir bite bîra te. Ew şû master bû. Mele. Xwe dema ji biçîkatiyê me hema me bi xwe yarî dikirin biçîk bû me maziyan dikir û me tebelan dikir me cîngan dikir û me hegot gotî tîzan dikir û tiştê tosa me bi xwe yarî dikirin le'b şevê dikirin rojê dikirin. Biçîkatî em çûne ber kara me hema wisa bû. Kak Îsmet gelek xweş çende cara dema mirov bîr li zarokîniya xwe biketin. Di wî demî de te û muxtarî û ejsam gundiya we çi yarî dikirin? Çi yarî nava vî gundî de bara bi tir tat nekirin? Yarî. Yê te û muxtarî kirin taybet. Weke me wisa re gema me kirin cemaî me yariyê dikirîn. Pêk ve me gelek biçûk e pêk ve. Mam Osman êk jî kes hatiyên gundê Kemeka bû. Me bas li gila û gazinde di nava gundê Kemeka diketin. Ka di nava gundê Kemeka de çi gila û gazinde hene? Hine ma ewil rêkê weya dîtîn lê hatîn ku rêka ma çawa ne. Û xwe deve çend sala jî em ê muhawilê dikin li muhafizê, li lijna, li nahiya ebed tiştek jî pê ve nehatiye. Du kîlometrin jî ne gelek e. Ma du kîlometre gelek in bo bo hikûmetekê çêket. Çi nîne. Ava me jî her eynen wisa di bin şarî de tête vêrê. Ava vexwarinê. Du kîlometre ne ew jî. Xwin çenda dîra du kîlometre bêt bete serê gundî. Ev e bîr tewaziyek me ya hay aha vegehêl. Nav gundî de. Bes boriyê dixwar bûn. Heke ma bes berînekî lê bidin dê boriyê êne derê cayeka dî qatekê dî boriya me bikene tê de. Ava me dê hema li vêrê bit. Kî dê hema ev ê mişexilê bi çi dibû me bidete şolî û mişexil me nîne jî du kîlometre sibayî befir bi çite ser şarî bidete şolî. Dê çi bit? No çi bit? Ev ê bîra ha ve li vêrê du deqe ne hema ha vê gavê esme du deqa dê ji te ser derokê bîrê. Bes berînekî dê lê te ya kola ye ha. Wextê Saddam ya kolay bi salê hefteya de wextê mufawzat û heta vê gavê ya xirabûyî hema aya me ya wisa û ya dirist e jî. Bes boriyê dixwar bûn. Ev e du. We nîne? Ya siyê jî şebeka nav gundî. Hêşta boriyê yê berî berî 20 salan e. Hêşta munazamayê bi me çekîn ewil heko munazama dîne di Kurdistanê de. Ew jî vê gavê xir jeng in, yê tetikîn, tankê di me hêşta yê di wextê Saddamî ne here pêş pinya û lehîmî pê ve hêşta neşin xezanekê bi me çêkin. Ma xezanek bête çêkirin dê ava me dirist bit ya paqij bit dê neqil ê te malîn şîştin. Xaniya jî tu xaniya dibînî. Nîvek ava xaniya gavê Paqî şex şex bûn xwedana pê çênabe te wê li vêrê pê çênabe şînka xaniyekî bi xwe çêket. Xwarî kariyek bo pê te kirin an xaniyê te xwe çêkin an vê rêkê an avê an şebeka nav gundî. Medresa me sê çar kabînet bû me deynayne ser yê dikêra du tebeq heta bişên telebê di me tê vedixînin. 60 heftê telebe sê mezelka vebûn. Yê çêbit ew jî. No çi bit. Vîca hema ha kêmasiyet me vene. Felahetê jî hînê dibînin. Sindoqa bacan ka hezar dînaran e. Ez hezara bide me çi seyareka Toyota hosa bêt bûm bet hezara dîn bide gumrikê. Vîca ma zê beme wêrê çi pa. Tirî em ê tirî dibeyne wêrê bi xwe dê bara pitir bo sayiqî çet ji felahî. Dê hinde muamela bi me bideynin, dê hinde tiştekî wisa bikin hema fêqiye zar bidin nav me xwe de. Lê got vê tiriyê kemaliyê tilya wî hay hinde bibe bi 300 a difiroşin. Kîlo bi 300 a. Deh kîlo ne dê dê çi giret. Bes bo xudanê dikanê ye û sayiqî. Çî dîne. Ev êdî ma wisa ma. Hema hemî felaheta me jî hosa xirç ya xisaretiye. ye. Hema gozên din aha vene. Belê bîr tewaziye xwe ya li mifreqa gundî. Defê mizgefta li ser şarayî ne ha ya li wêrê. Ev rêke êk êk jî hosa têt vî rixê vî taxê re jî têt. Bes ev e hema eke nete çêkirin hema ev betane xilas mane hema zivistanê sare newêrin tê re bi ser kevin. An dîwarekî bidenê, an sabekê bikenê, an. Ev vê gavê esmet hema ayê mehtilê. Ev e sîh sal e pêşmerge. Hêşta yî bê xaniye. Ev e birek û eyalî kurê tu xirkê tayîne jina ev e xaniyekî ye li Dihokê yê axê ye. Kes vê gavê di xaniyê axê venajît. Çi erde xaniyê axê nemayîne. Belê bîneran ew wej bînerî bû kirî dîmenên gundê Kemekane lê devera Doskiyan. Bê viya çendê ku di ev rika xwe de jî em şewîn me xizmeta bîneriya hewên hêja xweştivî kiribîtin di nava vî gundî de. Ji vanê me bin lê gundekî dîtir û cihekî dîtir ta wî demî xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî bît.